Di mijareke din de Xiristiyanên bajarê Qamişlo di pîrozbahiyên rojbûna Pêxember Îsa de merasîmên olî der li dar xistin û hêviyên aştiyê ji bo Sûriyeyê kirin. Xiristiyanên bajarê Qamişlo ji demijmêr heştê sibehê ve li hemû mezhebên xwe berê xwe dan dêran û cejna zayînê bi rêûresmên olî pîroz kirin. Merasîma pîrozbahiyê bi lêdana zingilan dest pê kir. Piştre Xiristiyanên herêmê di rêûresman de hêvî kirin ku aştî û hezkirin li tevahî Sûriyeyê pêk were û saleke nû bi xweşî û ewlehî û aramî derbas bibe. Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî ji bo parastina dêran û derdora wan tedbîrên ewlehiyê zêde kirin. Îro 25 ê Kanûnê ye, rojbûna Hezretî Mesîh e. Bi hatina Hezretî Mesîh li dinyayê aramî û ewlehî belav bû. Em vê rojê li pêkhateyên Sûriyeyê, Ermen, Kildan û hemû gelê Sûriyeyê û cîhanê pîroz dikin. Em bi hêvî ne di vê rojê de welatê me di nava ewlehî û aramiyê de be. Her wiha em hêvî dikin ku salek nû bi xweşî, xêr û silamet li ser me hemûyan derbas bibe. السلام والأمان بكل أرجاء الوطن.